Polîsên Almanya li ciwanekî Kurd digerin. Îro polîsên bajarê Hagen yê Almanya du wêneyên ciwanekî Rojavayê Kurdistanê belav kirin, gotin ew kes bi kuştina ciwanekî Sûrî tê tawanbar kirin û lê digerin. Navê wî yanî yê tawanbar Rodî Xelîl e, temenê wî jî 23 sal in. Li gorî polîsên Hagenê Rodî şeva yekê meha vê mehê teqe li hevalekî xwe yê bi navê Welîd kiriye, kuştiye. Berî berê jî du kesên ku temenê wan 15 û 18 sal bûn bi wê tohmetê hatibûne girtin. Piştre polîsan ji ber nebûna belgeyan ew her du kes azad kiribûn. Polîs li vî kesî digerin ku dîmenên wî li ser ekranên Rûdawê dibînin. Kî bêhtir agadarî vê mijarê ye? Bêguman Zinar Şîno peyamnêrê me ji Almanyayê ji bajarê Dusseldorfê wê li gel min be. Zanyariyên herî nû di derbarê vê bûyerê de li cem te ne. Zinar kî ye, çima ev bûyer çêbûye? Dilbixwîn heta niha nayête zanîn ku sedemê li pişt evê bûyerê çi ye. Lê ya dihête zanîn ku peywendî di navbera Welîd û Rûdî de hebû. Welîdê Qurbanî û Rûdiyê êrişkar hevdu nas kiriye. Li gorî şopandina tîmê Rûdaw li vê derê li Almanya pê diçîtin ku Welîd jî Kurdê Rojava bît. Lê ev zanyariye ji kesên nizîk heta niha me nikariye piştrast bikin. Tenê hinek kesên ku li nizîkî bajarê Lüdenscheid dijîn dibêjin Welîd jî Kurdê Rojava ye, her du hevtemen in. Welîd 24 salî bûye, Rûdî 23 salî bûye, peywendiyên wan hebûne, ciwan bûne. Lê Rûdî ji bo polîsan kesekê naskirî ye. Ji ber ku berî niha ji ser hindek pirsan lêkolîn li gel Rûdî hatîne kirin û hinek şikayet jî li wî hatîne kirin. Bi taybetî jî pirsên girêdayî tundûtîjiyê yên şidetê çi bi ziman be çi bi bi laş be yan jî bi bi dest be ku di hinek şera de ew tevlî wan şera bûye û ji aliyê polîsan ve dihête naskirin. Sê roj bi ser bûyerê ve derbas bûne. Piştî ku polîs piştrast dibî Dilbixwîn wê demê êdî wêne dihêne belavkirin. Berî wê nayêne belavkirin. Heta ku lêkolîn piştrast nebin ku ev kesek kî bûye wêneyê wî nayête belavkirin. Lê Rûdaw, tîmê Rûdaw li vê derê li Almanya li gel polîsê bajarê Hagen ku dosyeya evê lêkolînê destê wa de bûye li gel wan axiftiye gotiye em hîn lêkolîn berdewam in heta niha ji vê zêdetir em naxwazin hîç ageh agehiyeke din bidin lewma jî Ji bo raya giştî ji derveyî wê daxuyaniyê ku hinek wesfa Rûdî dihête kirin, dirêjahiya wî çend e, şiklê wî bi çi awayekî ye û bi vî awayî û dibêjin çekek jî destê wî de ye. Her kesekê bibînît polîs dixwazîtin ku peywendî yekser bi wan bête kirin. Lê asta bûyeran yên şidetê li Almanya gelek bilind bûye ji aliyê xelkê ji Sûriyeyê ve bi tevahî. Aha, aha, aha. Zinar, bêguman her tiştekî nû di derbarê vê bûyerê de çêbû tê dîsa. Li gel me bê gelekî spas mala te ava. Zinar Şîno ji Almanya ji bajarê Dusseldorf.